Belê ê bi der dûrê xwe re bêje îro roja behwariyê ye û bes ez wenda bîme ji ber ku her kes dibêje ê min rast e lê îro ez dixwazim bi xwe bi xwe û bi riya giyanî pîroz Xwedê nas bikim û îro roj e ku Xwedê hemî qaşilên Îblîs dinaye ser çavê min rake û min rizgar bike û ji nû ve têkiliya min bi Xwedê re çêbibe. Halelûya! Bêje îro ez li hember biryarên mezin sekinî me. Belê. Halelûya! Kî ji bavkî me Îbrahim hez dike? Kî dixwaze behwarî wî mîna kalkî me Ebram be? Kî dixwaze mîna Ebram Xuda nas kiriye ew jî wisa Xwedê nas bike? Heger hûn dixwazin ka em bi hev re sekin îro Xwedê çi dixwaze bîsî me bike? Belê, pirtûka afirandinê yanê tekwîn deriya 12 û jimara yek ta çar. Belê, Xudan ji Ebram re got, Dev ji welatê xwe, gelê xwe, mala bavê xwe berde û here axa ku ez ê nîşanî te bidim û ez ê te ez ê te netewek mezin bikim û ez ê te pîroz bikim û bi nav û deng bikim û tu yê bibê çavkaniya bereketê û ez ê yê ku te pîroz bikin pîroz bikim û yê ku te nalet bikin ez ê jî wan bi nalet bikim û dê hemî gelên li rûyê erdê bi navdîtiya te bên pîrozkirin. Mîna ku Xudan emir da Ebram derket rê. Belê, Ebram bi xwe li Heranê rûniştibî, bajarek hebî navîn de Heran bî. Û Xwedê xwest ku Ebram ji Heranê berve Kenanê here, Kenanê yanê Kenan. Belê, û berî ku derbas bibe Ebram here Kenanê, Xwedê rabî soz da Ebram, got ez ê te pêroz bikim û miletekî mezin ji te çêbikim. Û ser wê yekê rabî Ebram mîna Xwedê ferman lê kiriye rabî berva Kenanê çî. Û Ebram nizanî rêka Kenanê çi ye, Ebram nizanî li Kenanê çi heye, lê Ebram bi behwerî rabî û ket rê. Belê, û di Korintî di du pênc heft dibêje, Dibê ji ber ku em ne bi dîtinê lê bi behweriyê rê ve diçin. Belê, Ebram bi behweriyê ket rê û guhdariya Xwedê xwe kir. Belê, û û û û wê gotinê bîstiyê ji Xwedê pê behwer kir û kir dilê xwe û pê meşî. Belê, çiqas car Xudan bi te re gotiye. Cora te dêşînê dev jê berde. Çiqo car Xudan bi te re gotiye, Viran li xelkê meke. Çiqo car Xudan bi te re gotiye, Bi çavekî pak li jinê xelkê binere. Çiqo car Xudan bi te re gotiye, Îsayê Nûranî yanî Yesû el-Mesîh ew riya rast e. Belê, hevalên min, yanî Xwedê ê îro ye û ê siba ye û ê di sibayê jî. Xwedê tim ew Xwediya ye. Belê, yanî Xwedê bi şev û roj bi me re deyn dike lê em naxwazin guhdariya Xwedê bikin. Û paşê em ê têkevin şaşitiyan û paşê der dorê me tevlihevdî ê çêbibe û em ê paşê bibin Xwedê kaniye. Em bên Xwedê kaniye. Lê em nabêjin ku hev tiştî çêdibe hemî ji me de ye. Hemî ji me de ye û em ê rabin lûma ji Xwedê bikin. Belê, ka bi min re niha carek din pirtûka afirandinê yanê tekwîn û vê carê deriya 15 ji jimara yek ta şeş em ê bi hev re bixwînin. Belê, Xudan di xewn û xeyalekê. de bi vî awayî bangî Abram kir, Metirse Abram, mertêla te ez im dê xelata te zaf mezin bibe. Abram got, Hey Xudan, Xudan, tu yê çi bidî min ez nebûm xwedî zarok. Dê mala min ji Elîezerê Şamî re bimîne. Û Abram got, Ji ber ku te zarokek neda min û dê xizmetkarê mala min bibe mîraskerê min. Û avaye avaye ev gotina Xudan ji wî re hat û got, Ew ê nebe mîraskerê te, dê zarokê te yî derûn bibe mîraskerê te. Û ew derxist ji derve û got, Li ezmanan binire ma tu dikarî stêrkan bijimêre? Ava ye dê nijata te mîna mîna dê nijata te mîna wan zêde bibe. Ebram bi Xwedê behwer kir û Xwedê jê re rastî hesiband. Belê, di vir de em dibînin dandin standinek di navbera Ebram û Xwedê de heye. Û vê carê em dibînin Xwedê bi xewn û nîgaşekê bi Ebram re derdikeve. Belê, nîgaş yanê xeyal. Belê, bi kurdî em dibên nîgaş lê bi erebî xeyal e. Belê, û û bi hevdu re tê dikevin gotinê, bi hevdu re tê dikevin şûrê. Radibe Xwedê vê re dibêje, dibê ez ê dibê xelata te wê zaf mezin bibe. Yanî xelat îtê mukafee, îtê îkramî ye. Û radibe Ebram ji Xwedê pirs dike, dibê, Hey Xudan, wê dibê tê çawa min xelat bike û heya niha te zarokek nedaye min? Belê, û dibê Elîezerê Şamî hewê bibe mîraskerê min. Û ji ber ku di wê demna de Malbetnê dewlemend yan aîlê zengîn demê xizmetcîk li bal wana bixebitiya û wê malbeta zarokê xwe tune ba, wê xizmetciyên di mal û malkî wê malê dibirin piştî hewna bimrîna. Belê. Û paşê dûv re em dibînin bersîfa Xwedê ji Ebram re ê tê, dibê na a dibê yê ku ji te bibe hewê bibe mîraskerê te. Û û re dibê Ebram derdixîne derva û vê re dibê li ezmanan binere, dibê heger tu kanê stêrkên ezmanan bijmirîne, wisa Nijata te wê çê bibe. Nijat yanê nisil. Bi kurdî nijat e, bi erebî nisil e. Belê. Û dîvra tavilê em dibînin Ebram bi wî tiştî behwer dike û Xwedê jê re rastî dihesibîne. Û di vir de xuya dike gor jiyana Ebram tê re derbas bîye û artaqê taliyê digîne xalekê. Dengê Xwedê ji hevde derdixîne û zanê ku heva hew dengê Xwedê ye. Radibe bi wî dengî bawer dike. Belê û hêviyê xwe jî bi wî dengî tîne. Û di Ibraniyîn 11 yek yanî Ibraniyîn dew yek yek em dibînin dibê Îcar bahwerî ewlebûna tiştên ku hêvî bi wan têne kirine piştrastbûniya tiştên ku nayên dîtine. Belê, û Ebram hêviyê xwe bi wî tiştî hîna û bi wî tiştî bahwer kir. Belê, bi xwe xewn û xeyal pir in e, ne her xewnek û nîgaşek. Dibê ji Xwedê de bê na û raman jî pir ne. Lê dibê em ji hevdi derxînin hev xewna, hev nîgaşa, hev ramana ji Xwedê de ye an jî na. Em ê çû vê yekê ji hevdi derxînin. Rêk pir ne lê ez ê çend rêko ez ê bi we dim. Yek jê dikanê bi riya peyva Xwedê tê ji hevdi derxîne. Heger nasbînê te bi peyvê Xwedê hebe û demê tu wî dengî dibîse û demê tu wê xewnê dibînê, demê tu wê nîgaşê dibînê, tu ê zanibê ku hev. Tu ji Xwedê de an jî na. Û rêkê didiyê demê Xwedê bi te re diaxivê, Xwedê bi aramî û bi aşitî bi te re diaxivê. Belê, demê wî tiştî, wî dengî tu dibîsê, heger tu di îçî xwe de bi aşitî pê hesî û te zanî 100% heva ji Xwedê de ye, wê çanê bi hewarê xwe pê hîne. Belê, ji ber ku Xwedê bi aramiyî tê, Xwedê bi aşitiyî tê û wê çixnê hêviyê xwe jî pê girê de. Ji ber ku demê tu hêviyê xwe pê girê didê, hew tişta paşê dibe rastîk di jiyanê te de. Belê, ji destpêkê de jî me dît Xwedê di bihuştê de bi dengekî zelal bi Edem û Hewa re deng dikir. Bihuşt yanê cennet. Lê mixabin mirovan xwest dijberî Xwedê bikin yanê nexwest guhdariya Xwedê bike û rêkê xwe tenê qut kir û meşê. Û piştî wê yekê nema ku mirov kanibe dengê Xwedê zelalî bibîse, têkiliya mirov bi Xwedê re hat qutkirin. Têkilî yanê elaqa. Têkiliya mirov bi Xwedê re hat qutkirin û û nema mirov dengê Xwedê ji hevde derxîne. Balê xwe pê dî heta rojê hiro mirov ketî keft leftekê. Nikane dengê Xwedê ji hevde derxîne. Nizane heva rast e lê şaş e. Dê sekê tim di dilî ban de heye. Ji ber ku giyanî pêroz di nav wî de tune ye û Xwedê ji destpêkê de Bi peyvê bi me re deyn dikir, lê me bi wê peyvê behwar nekir. Di pirtûka pêrûz de Xwedê bi riya pêxemberan piran bi milet re deyn kir û milet geh hencara behwar dikirin bi Xwedê û geh hencara Behwerî xwe pê nîtna. Belê, û di mizgîna Yuhenne yek yek em dibînin dibê ka bi min re vê gotinê bêjin, dibê destpêkê peyv bû û peyv li ba Xudan bû û peyv ew Xudan bû. Ka em ê carek din bi hev re bêjin vê ayetê. Destpêkê peyv bû û peyv li ba Xudan bû û peyv ew Xudan bû. Belê, yanî ji destpêkê de Xwedê bi peyvê bi me re deyn dike. Lê em naxwazin peyvê Xwedê em têkin dilê xwe û em pê behwer bikin û em pê bimeşin. Belê, Robî toliyê Xwedê se kir, çiqo bi vî miletî re bi peyvê diaxivê, milet jê fehm nake. Belê, Robî Robî ezmanî xwe hîşt û da ket erdê û di Yuhenne 1:14 dibêje, Peyv bû beden û ket nav me. Belê, û û demê ketî nav me, me ronahiya wî dît, me eşqa wî dît, me hezkirina wî dît. Belê, û Îsayê Nûranî hewa bî pirok di navbera me û û ezmên de. Belê, û û rizgarî bi tu kesî din tune ye. Ji ber ku di karê şagirtan de 4:12 dibêje, Dibê rizgarî bi tu kesî din tune ye, di bin ezmên de, di nav xelkê de navekî din nehat dayîn ku em bikaribin pê rizgar bibin. Belê, xwişk û birayê min, bila tu rind zanibê vê yekê, derîgî girtîne, çiqo derî hene derîgî girtîne. Lê evî tiştî dibêjim tu xwe bi xwe pê reman bibe. Mêjî te heye û çavên te heye tu xwe bi xwe rake û dîne. Tu çi qul deriyan bigerî huftilê tê sekê derî gî girtîne. Lê deriyê Îsayê nûranî hewa tenê vekiriye. Belê, ji ber ku di bin ezmên de, di nav xelkê de navekî din nehat dayîn ku em bikaribin pê rizgar bibin. Belê, di karê şandiyan de 4:12 wisa dibêje. Belê, dibê. Heger tu dixwazî dengê Xwedê baş zanibê, heger tu dixwazî bê rêkê Xwedê baş zanibê, tu bi hewcedariyê giyanê pîroz e. Tu bi hewcedariyê giyanê pîroz e û bê giyanê pîroz tê her tim di jiyanê xwe de di dilî bimîne. Tê her tim di jiyanê xwe de di dilî bimîne. Belê, lê demê giyanî pêrûz tê dikeve jiyana te, hewa ronahiyê dide mêjîkê te, ronahiyê dide giyanê te, ronahiyê dide ramanê te. Belê, îro roj amade be, amade be ku tu behwariyê xwe hiro bîne. Bi Îsayê nûranî, belê, îro Xudan ji te re derî vekiriye ku têkeve dilî te, têkeve jiyana te, tiştê tarî bûye di jiyanê te de ji te re bike ronahî. Belê, amade be, amade be, belê. Ez dixwazim hiro çêrokekê ji jiyana xwe ji we re xeber dim. Wek zanin li Sûriyê salê 2022 ye û heta niha ceng li Sûriyê heye û ez bi xwe li Helebê rûniştibîm. Helebê ciyê em lê rûniştibîn vê digotin Eşrefiyê û ji me wê de çûlek hebî, çûl jî li wê çûlê tim kûçik lê dihewîn. Belê. Û di salê 2012 2012 wekî zanin av tinebî, non tinebî, kerebe tinebî yanê jiyan zor û zehmetî tê de hebî. Û wek her neqil bavkî min bi xwe tim diçî firnê nan ji me re peyda dikir. Peyda dikir yanê didebiran. Û di wê rojê de bavkî min rabî got, Hîro tu kanê ber min ve herê firnê nên hînê got ji ber ku ez rehet im. Min got temam, min got ne derd e yanî ne mişkile ye. Û ez rabîm saet yek hêvar e min rabî kincê xwe xwe kir û min estak jî bi xwe re bir vê estina esten hene pîlê xwe hene. Pîl tê de hene dikanê pê çirê vê xînê pîşê xwe bibîne. Û ez derketim codê, codê me jî codok dirêj e. Codê me jî codok dirêj e. Kesnê min nas dikin hewna zanin codê me dirêj e. Belê. Û de û navberê codê me û codê din de birandinek heye. Demê ez derbas bîm yolî din, Min got carek din ez hema li çirê vêxînim, ez sekim pîşê min çi heye çi tune. Lê em nikanim çirê pir vêxînim ji ber ku li ser xwaniya leşker hene, esker hene dibê qurşîna bavên. Lê em wana bi nişka bo vêxist vemran, demê min nişka bo wê çira vexist û vemran çavê min çi bibînê û çi nebînê. Nêzîka 12, 15 kûçik yanê dew di du dew pênc kûçik Kûçikneyî ho reş hano, hinek yolî min î rastê, hinek yolî min î çepê vo î tê. Ê, ez nezonim ez paş diherim, ez nezonim e pîşê diherim. Ez ketim keft leftekê û yanê ez di dilî mam. Ê min got ya Xudan, gotinê Xwedê hat bala min. Gotinan di Zebûra 23 Çar hat bala min dibêje, dibê ger ez di nava newala mirinê ya tariyê de derbas bim jî ji xerapiyê natirsim ji ber ku tu bi min re ye. Demê vê gotina min kir min got ya Xudan te hev gotina kiriye ez nakna di gelî mirinê re derbas dibim, ez niha di şevreşikê re derbas dibim, tey derdorê min diye. Artêşik ji kûçikan yanê cêşik ji kûçikan der dorê min re derê. Ez çi bikim ya Xudan? Demê min hev gotin gazî ezmên kir, ji ezmên va hêzik daket ser min. Ji ezmên va hêzik daket ser min û der dorê min aşitî çêkir û bi min re got bimeş. Bi min re got bimeş û ez hêdî hêdî meşîm. Demê ez hêdî hêdî dimeşîm. Der dorê min re kûçik dimeşîn û xwe bi xwe pên dikin gum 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 gumgumên dî tê. Tê bibê artêşik der dorê min re dimeşin. Ya tê bê cêşik der dorê min re dimeşin. Û ez gihîştim serî codê makînok ji wê ve hat makînê dewriyê bî çirê xwe alçax vêxistibîn. Belê wano. Lê ê ser xweniyo leşkernê ser xweniyo zanin hano dewriyê ne ji ber ku telefîn hev dikirine. Û wê mokîno jî ket codê me. Demê ket codê me min li poş xwirnî ez çi bibînim û çi nebînim. Yanî wekî min gotî nîsko 12 pozdeh kûçikînî hor, kûçikînî mezin, belê û dîvro ez nizanim ez kê bidêgirîm, ez nizanim ez kê bireqsim, ez nizanim Ez çi bikim ez nizanim. Ez di mêjî xwe de mendehûş mam. Heta nikno ez vê çîrokê xeber didim ez bi xwe mendehûş dimînim. Mendehûş yanê îndeheşt. Belê. Û paşê min pesnê Xwedê da û min got ez paş te re hey Îsayê Nûranî te ez rizgar kirim û min dî destê te li ser min bî. Û û û te ez derxistim ji wê gelî mirinê. Belê ey Xudan, spas ji te re, ser hezkirinê te ji min re. Yanê bi rastî ez nizanim ez pê bêm çi. Yanê rojek pir xweş bî, min dî destê Xwedê li ser min bî û ez yanê bi derhûzîkê ez rizgar kirim, yanê bi mucîzakê ez xelas kirim. Belê, xwişk û birayê me, niha dibê hinek ji we vî tiştî min xeber duyî, hinek dibên pê behwer bikin û hinek jî dibê behwer nekin. Hinek dibê belkî vî xewnek dîye ya jî filmekî filmek ji xwe re sêr kiriye vî tiştî ji me re xeber de. Birayê min, heva ne filmek e û ne xewnek e. Heva rastî ke di jiyanê min de çêbî û min dî destê Îsayê Nûranî hew wî ez rizgar kirim. Belê, xwişk û birayê min, hir û roja behwariyê ye, hir û roja behwariyê ye, amade be, belê, Xwedayê me Xwedayekî jîndar e, Xwedayê me Xwedayekî xweş e, her tim bi me re ye. Hewa me ber nade, belê. Hêro tu berpirsiyar e. Berpirsiyarê vê gotinê tu dibîsê. Berpirsiyar yanê tu mesûl e. Vê tiştê tu dibîsê tu berpirsiyarê vê gotina ye. Belê, di Rûmiya dehe û 17 yanê dehe de û heft dibêje, dibê îcar bahwerî ji bihîstinê tê û tiştê bihîstî ji peyva Xwedê. Belê, xwişk û birayê min, niha te gotinê Xwedê te bîst. Hev tişta gî ji gotinê Xwedê bî te bîst. Niha tu li hember biryarin mezin in. Tu bistînê û te zanî îro behwarî bi çi rêkê çê dibe. Belê, heger tu dixwazî Îsayê Nûranî qebîl kê li ser jiyana xwe û heger tu dixwazî hewa bibê hevalî te û heger tu dixwazî dengî Xwedê rind zanibê, tu bi hewcedariyê giyanî pêrûz e. Heger tu dixwazî giyanî pêrûz yanî Ruhel Qudis têkeve dilî te, bi min re vê gotina bêje. Bibe hey Xudan, bibe ez îtîraf dikim tu di bedenê Îsayê Nûranî de bî û tu hat nav me, ez behwer dikim ey Xudan Îsayê Nûranî, hew xwîna zelal li ser xaça pîroz ber min û ber gunehê min ve rijand. Û ez behwer dikim hewa mir û ruwa sisiyê ji mirinê rabî. Bibe ez behwer dikim ya Xuda niha te hemî gunehên min birin ser xaça pîroz û ez niha afiranderekî nû bi te re dijîm. Û heger te vî tiştî nokna me pê deng kiriyê te bê behwer kir, bêje emîn û pîroz be li te jiyana nû. Belê, Hallelûya, belê. Hêro heva vê rojê bîr meke, vê deqinê nokna te guhdarî vê gotina kiriye bîr meke, ji ber ku hiro rojbûna te yî nû e, têkiliya te yî nû e bi Xuda Îsa Mesîh re. Belê heva rojek hiro rojek pîroz e, niha ezman govend e, ezman şahî ye, ezman niha ji te re direqsê, Ezman niha ji te re çepika dixîne. Hallelûya, hallelûya, hallelûya. Belê, pîroz be, pîroz be, pîroz be, pîroz be, pîroz be li te. Belê. Belê ya Xudan em te spas dikin ser vê gotinê te yê xweş vê hêvarê me bîstiye. Belê, her tim bimînin di xêr û xweşiyê de û em ji we hez dikin û em her tim ji we re mêj dikin da ku Xwedayê me Îsayê Nûranî her tim jiyana we pîrozahî tê de çêbike û her tim jiyana we xweş û başî tê de çêbike. Belê, her tim bînin bala xwe bi bahwerî û bi hêvî û hezkirin bijîn bi Xwedayê me Îsayê Nûranî. Amîn.